Faruk Çelîk hat vir soz da me got hezkirina gund gişkî pakêta çêkin. Dûvê re jî nav gund bira asfalt bû ama rê asfalt bû yalnız kanalizasyon sorunî derket. Cî depoyê îptal bû. Îptal bû şûn ve jî îja var paqê me daketine jêr. Daketine jêr ava me pîs derbas nabiye. Halî de Bak dîwanî bûne. Nav gund komple biye gî celbe. İşte em yetkiliya em çare kiriye. Yani bas baqê me gî halî de wî nabû. Yani em ne tekan taksî xwe derxine, em ne kan têra meşin. Ne öğrenci kan her dem mektebê werin. Ez qaq jî ku kurt man av jî dernakeviye derve. Yani bona wî havî em yetkiliya çare kiriye. Abi dirma wan dibîne em ne kane çêlekî xwe derxin derva. Em ne kanin çêlê xwe bişîne meytebê. Hatin got qalazyonê te çêkin bûne qoltiq sewdesî hatin Faruk Çelîk hat walî hat û ku qalazyon çê nebe jî em te ziqaqê weqî kilît taşîkin. A dirma me waniye. Sozdana me hatin vira û çûn. Muxtar dariye baş hûrmîş dikiye nêne çê nakine. A rêya oya tên 5-6 oyê xwestan dû hat vira millet jê re çepik lêxist û sozdan û nekir. A dirma me waniye ku wanî be em ne çêlekî xwe kan bişin mektebê. Em nekanî îşekî bikin. De lawik nexweş bû acîlî me bi zor taksî kire vir 5-6 meriya me gêr kir derxist. A dirma me sanki va gunda ne gundê Tirkiye. Ji xwe re Sûriyê hatine. A ku em tu qûm kin nekirin. Em xalezonê jî naxwazin. Ku werin boriya xwe baxlamiş kin wa pîstiga dîsa gî me vedigere. Çêlê me gî nexweş in. A tu ji to ve va. Bu kanalizasyonları kazdılar. Böyle bıraktılar gittiler. Şimdi buradan ben düğün çıkaracağım. Bu düğün nasıl buraya gelir? Bir yolunu haline bakın. Yani bunu bir el atması daha iyi olur bence. Bu çamurdan bizi kurtarsınlar. Kanalizasyonu kazdılar. Kazdılar üstünü da tamam kapatmadılar, bıraktılar gittiler. Aa, böyle devam ediyor. Bizim halimiz ne olacak şimdi kış gelirse ne yapacağız? Îro vê derê hatin kanalizasyona me çêkirin, me got rind e, Xwedê pêxember ji we razî be hûn çê dikine. Anî çê kirin, dûra jî qalmîş kirin, var rêya me bilind kirin. Var rêya me îca bilind kirin, ziqaqê me gî kûr bûne, binê tê xaniye. Gî kûr bûn, îca av tê gî hewşê me, malê me av dernakeviye. Yani halê me ji to be, got em ê parkê daşî bikin, parkê daşî me jî nekirin. Ya hiç tew nebûse qenê ji me re bira bûnê Xwedê qenê me re ew ê bikin. Me re malzeme ma têkinê kî. Tew parkê daşî yanê soz dan û natin ser me da. Rê qandî ku reş kirin, ortê bilind kirin û var riya jî wanê gihîştin. Yani êva halê me ji be. Ya me hûn dibînin perîşaniya me. Hatin qenelê xwe kolan, vemkî ve qenelê xwe we çêkin, parkê taşîkin ji we re mehelê we, ziqaqê we. Abi îro jî em nikan zarê xwe bişîne meytebê. Halê me binê celbê binê re. Yani perîşaniya abi ha. Me 600 oy dayekî abi hatin vira şor kirin. İşê xwe qedandin çûn abi êdî kes ser me de nak. Yani halê me rezîliye perîşaniya abi. Gerek çêkirin ha gerek çê bibiya êdî qediya biya. Abi te dibîne celbe baran ez halê zarya binê kes nare meytebê. Em meyteba jî em ê bigirin abi. Em ê servîsa jî nêrin werine meytebê. Okullara hayır. Biraz ya çek hem işeki bikin abi. Ne yapıyor? Halê me perîşaniya abi bin abi. Bigê me naqê bin abi rezîliye. Le partiya dan, me re got em ê werin bikin, hikûmetê got em ê werin bikin û nekirin. Hatin rê çêkirin kanalizasyon ew kirin borî kirinê û halê me wanî ma. Var rê tenê çêkirin girişa gund ku pê dikeve nav gund hetay meytebê. Kirine ê dijî nekirin. Ê leva ta û meyte hetay meytebê kirin. Leva zariyan ê mala xwe de şo derkevin werin. Em anca herû rakin, ew jî baran nebariye. Va baran yani hîn ku bibarê halê me ştonî be. Yani em şaş bine ku em şto bikin. Em her kîjan qadî xêrin ku soz dana me û va soza me jî nayn naşûrê. Zatî bî em ûya xwe didine we ye. Em didine kî ye? Belî ye. Wa çira soz da me? Wa soz neda. Werin qey vê rê ana çi halê me? Awê lîştekî.